Piştî birîna avê bi dema mehekê ji Meheta Elok li ser bajarê Hesekê, êvara Duşemê saet 8 av hate berdan li ser taxa Ezîziyê û Salihiyê û Miftî. Ev ava hatiye berdan bi rastî ew jî gelekî zeîf e, yanî digihê hinek mala û nagihê hinek malên din ji her sî taxan Ezîziyê û Miftî û Salihiyê. Wekî din ev ava hatiye berdan bi rastî ne ava safî ya Elok e. Bi rastî tevilhev e, yanî ava bîra jî tê de heye, ava bîrê derdorî mintîqa hemê ew jî tev lê kirine û hatiye ji van taxên bajarê Hesek. Yanî dikarim bêjim ev ava hatiye berdan ji xwe çekdarên girêdayî bi ser Tirkiyê ve wan ev av berdayî. Yanî ne wek berê karmendên dezgeha avê ya rejîmê ew li ser bûn wan bi destê xwe berdida. Lê vana nehiştî karmendên ê avê ê rejîmê guherin li ser mehetê bisekitin û ew avê berdin. Her wiha dikarim bêjim bi geştî yanî hîna ew kêşeya avê li bajarê Hesekê hîna çareser nebûye.